Belê temaşevanê ja girtina rêya Kerkûk Hewlêrê çend xelkekî kêm ji grûpa Esayib Ehlul Heq ya Qeys Qezalî we dît ku heta parlamentarê nûbûn di nava parlemanê Iraqê de pirsgirêk bû madên peywest bi Herêma Kurdistanê li yasaya budce de dirust kirin. Hêdî ew her tiştekî dikin li dijî Herêma Kurdistanê ew e cihê serince ye ji bo ku partî venegere Kerkûkê ev rêya girtine. Ne bi tenê ew rê girin heta dizin jî. Te dît ew cihên keprên kirêkarên Kurdan bi xwe çêkirî fêqî bi dadfiroşin talan kirine wêran kirine. Dibêjît hûn Kurd in kewata Kurd wekû ruh wekû kelûpel hemû bûye xenîme bo van grûpan. Yanî ev e çi bi serê vî miletî tê digel û bû wisa teamid gel vî miletî tête kirin piştî sedsalan. Eqliyet hatiye guhertin bi dîtina we li Bexda. Ew wis li waqeyî de tête dîtin. Diktor Nacih Mîzan ew siyasetmedarê serbixwe ye. Ew li Stenbolê digel me ye. Diktor dema te baş be. Êdî bi rastî yanî pêşhat gelek metirsîdar in. Piştî sedsalan careke din hem li Bexda siyasetek tê temeşandin, em dê paşî behsa wê bikin. Lê ew a Kerkûkê ye, hindey kes hatine, rêya bi sedan hezar mirovan girtine, nahêlin careke din partî zivirîte Kerkûkê bi wê hecetê. Tu vî tablo çawa dibînî gelo? Destpêkê silav ji we re ji kanala we re Kurdistan 24 û temaşevanên we. Ji ber ku berê ew sîstema ku heye em danûstandinê li gel dikin. Em li gel wê sîstem û ew dîtin û ew amraz û ew serperiştîkar in. Ne eynî tişt in ew grûp in ku tenê wan kesan diguherin. Û ev armanca wan e ku gelê Iraqê sîstemê li wan bikin Kurd, Şîeyên niştîmanperwer qebûl nakin ku wela xwe bidin Îranê ji ber ku ji ber ku Hewlêr derveyî wê întîma ji bo Îranê dê derveyî wê bê û sîstem lê bê kirin. Belê, ew bi îsrar in yanî ku ev rêgiriya wan berdewam be li Kerkûkê. Yanî eger rewş bi vî awayî biçît, bêguman xelkê din heye ew jî karvedanên wan dihebin, dibêjin em ê tolê vekin, em nahêlin rewş bi vî awayî bî. Jiyana parêzgehekê bi temamî bihête jikarxistin bi dest grûpekê ku çend kesekan pêk hatiye. Yanî eger rewş bi vî awayî bît, rewş tundtir bît gelo wê kî qazanc biket? Ew li dawiyê de hikûmet, hikûmeta milîşyata Heşda Şe'bî ye û ew Sûdanî jî ew jî endameke ji wê Heşdê ku wela'a wî ji van milîşyatên welaî ye. Qeys Xez'elî jî fermanber e ji cem wan. Ez dibînim ku ku em bibînin ku yan rojekê bibîzin ku nakokî di navbera wan derkeve û ku tişta ku Qaanî dixwaze bi cî tînin. Di van navçeyan de jî tenê ew milîşiyatin welaî ne û heman kes in wan tînin wan li wê de datînin eger dewlet çi bike eger Partiya Demokrata Kurdistanê vegere Kerkûkê ma ma baregeha Partiya Demokrata Kurdistanê bi parzûngeheke neftê ye tenê ew baregeh e tevî ku Partiya Demokrata Kurdistanê bajarê xwe Herêma Kurdistanê ji bo koçber û awereyan vekir lê ev ev wefaya ku ku li cem wan e ev grûpên han e ku tenê gotina wan milîşyayan bi cî tînin tenê ew milîşya ne. Belê bo çi tenê terkî ser partî ye gelo? Yanî hemû hêz û layenî siyasî li Kerkûkê karê xwe dikin bi azadî. Bo evan hesasiyetî bi çûna partî heye bo Kerkûkê? Ji ber ku Îran hesasî heye beramber Partiya Demokrata Kurdistanê. Eger Partiya Demokrata Kurdistanê wela wî heba ji bo Welayeta Feqî dê yana grûpê wê hebana û dê çûbû hatiba li Iraqê. Lê ev baca azadiyê, baca serxwebûnê ye, baca ku Mirov yan jî Herêma Kurdistanê xwedî biryara azad be. Ev. Pirsgirêka Îranê ye ji ber ku qebûl nakin kesên azad tenê kesên ebîd û welayî dixwazin û dijminê wan ê azad ew e ji ber ku Partiya Demokrat a Kurdistanê partiyek azad e, Hewlêr azad e, welayî ji bo Îran û yên girêdayî Îranê nake. Belê birêz Doktor Naceh em ê behsê pirseke din bikin, pirsa şandina mûçe û şayestên darayî yên Herêma Kurdistanê li Bexda. Weke hîn bi erebî bêjin serê xelkî bibirin lê rizqê wî nebirin. Li Bexda pêştir serê vî miletî biriye niha jî rizqê wî dibirin. Yanî gelo ev hecete çi ne hikûmeta Iraqê mûçe û bûdce ji bo Herêma Kurdistanê nahinêrît her roj hecetekê tînte derê. Ew heman sedem in ku min behs kir jî. Lê di budceyê de ew dixwazin yan jî hewl didin ku temenê wan kêm e ew pêşbînî jî dikin ku guhertinek di mezacê Amerîkî de hebe yan jî dîtina welatiyên Şîe li Başûr ew dibe ku Îran de ji wan berde. Bi vê yekê jî naxwazin ku tiştekî bidin û sedemên din derxînin. Ew na, ew dixwazin ku zêdetirî 60 mîlîşya dixwazin ku wê bûdceyê li ser hev dabeşkin li ser û razîbûna Sûdanî wergirin. Ew dixwazin ku di bûdceyê de Sûdanî bide wan. Bi vê yekê jî ez dibînim ku mirov berî niha ji serdema Ceferî heta Sûdanî heft hikûmet, heft serokwezîr yek ji wan jî nehat guhertin. Ew heman rê, heman rêbaz, heman dadperwerî, heman dadperweriya bo navçeyan û qebûl nakin ku tenê ku girêdayê Îranê be yan jî welayî be, çi Kurd be çi Sine be. Ew naxwazin ku tiştekî bidin Kurdistanê û dibînin ku birîna mûçeya û bûdceyê ew dijatiya Kurdistanê yan jî Ji bo Îranê ev tişte dikin ku fişaran li Kurdistanê bikin. Ez hertim dibêjim ji ber çi Kurdistan dema ku di hemû pêk anîna hikûmetek yan beriya wê jî tên tên firokxaneya Hewlêrê û tên Mesîf Selahedîn û bang dikin û xweziya dixwazin ji bo ku bigihînin Serok Barzanî û Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo pêkanîna hikûmetê ji ber ku Kurd ji bo cara heftan rêkeftina li gel wan dikin ji ber çi di dema rêkeftina de wan neçar nakin ku li pêşiya xelkê vê rêkeftinê eşkere bikin çi ji bo Yekîtiya Ewropa ji bo Amerîka li Encûmena Ewlehiyê ku ji bo ku gelê Iraqê û taybet gelê Kurd û û hemû xelk jî zan ku ev Bexda tenê welayiya xwe ji bo Îranê dike û çi rêkeftinan cî bi cî nake û ev yek jî ku baweriyê li gel welatan nahêle. Belê Doktor Nacih Mîzan, siyasetmedarê serbixwe yê Iraqî li Stenbolê. Spas Doktor.